Li Mûsilê hêzên Pêşmerge di operasyona leşgerî ya navçeyên Wankê û Askê û heft gund kontrol kirin. Her wiha Pêşmerge xaçeriya Tilafer, Mûsil, Şengal kontrol kirin û riya çekdarên rêxistina DAIŞ'ê qut birîn. Ji aliyê din ve tê gotin ku ew yek ji bo tevahiya rêzgarkirina Şengalê û Mûsilê gavek gelek girîng e. Hêzên Pêşmerge duh gundê Tilixdir, Cimîrûd û Tilremo ku cîhên stratîcî bûn kontrol kirin û pêşketinên baş bi dest xistin. Li ser vê babetê Fermandarê Pêşmergeyên ya bajarê Dihokê Şêx Elî ji rojnamevanan re got ku ta niha şer berdewam e û hêzên Pêşmerge pêş dikevin. Li hêleke din Şêwermendê Civaka Ewlekariya Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî li Aniya Dicla derbarê operasyona li herêma Wankê li dijî rêxistina DAIŞ'ê civîneke çapemenî pêk anî. Barzanî wiha got, Di encama şerê îro de 200 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin û deverek dirêjahiya wê 40 kîlometre û ferahiya wê jî 15 kîlometre kontrol kirin. Ji ber şerê li Rojavayê Mûsilê û danîna plana wî şerî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî tevlî Formona Aborî ya Cîhanî li Davûsa nebû. Endamê Seroketiya Herêma Kurdistanê Fûad Mesûm ku nûnertiya Seroketiya Herêma Kurdistanê li Dawsayê kir, got ku Barzanî dixwest berî çend rojan plana êrîşê kontrolê navçeyên Rojava û Rojhilatê Mûsilê bi cîh war bike. Lê kêşe û hawaya ragirî li dijî pêkanîna plana wî kir. Duh hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê êrîşeke berfireh li dijî çekdarên DAIŞ'ê li Rojava û Rojhilatê Mûsilê pêk anîn. Wê di encamê de du bajarok û çend gund kontrol kirin û DAIŞ'ê bi dehan cinazeyên çekdarên xwe li paş xwe hiştin. Li pêş van pêşketinên girîng ji hêla hêzên pêşmergeyan ve hîn serokên wezîrên Iraqî dibîne ku Kurd dikarin deverên derveyî sînorê Herêma Kurdistanê biparêzin û ev yek tê wateya pênasînê bi hêzên pêşmergeyê ve û şikestineke toj ji rêxistina DAIŞ'ê re.